Giş hatise ke va ma qavî tişt nemayî dûz yani evo vê dar vê çawîr pûş gevo giş hatike. Çeta hat agir berdane erdê me erdê gundê Soxanekê giş hewitandin. Agir berdanê hatin bi mîtora hatin. Bi mîtora hatin agir berdanê û reviyan. Em li vê derê em nikanîn bixerbîna. Em ke biçîna ya, em nikanîn biçîna fîşek davêtin, em nikanîn derbaza xerbûna jî. Me hazirtiya xwe dikir, em ke herin vemirînin me nikanîn. Em ci de sekinîn. Noka em bi xwe gundî me xwe bi gîd muhaserê de, em nikanin şerqî me bo Silê de çete hene û di xerbî me de Kîmarê de çete hene. Yanê em dixwazin ge eva çetana ji vî gundî eva gunda derketana îşê bimeşiya. Ge heta hev çeta di vê mentîqeyê de hene em nikanin karekî bikin. Erdê me şewitandin. Nîsk me kiribî nov şewitî. Wek sed dor zeytûnî û 20 dor zeytûn şewitandin. Debarê xwe dikin, tişt tune li vî gundî. Hev gunda giştik tiştî xwe tune. Ne me'ûnê ji me re tê, ne tişt ji me re tê. No çete hatin ketine vi derê mal û erdê xelkê giş hatin yani xelk ser va erda diişî. Çeto sê çar cara agir pêxist yani şev em jî şebo bi em nikarin biçûne me ve emran da ji ber ku mermî davêtin me munezemat jî natên gund ew nakin ji ber ku alîkarî nakin der nakin jî yani ev erdo xelk xwar ser diişî dervî wê jî tişt tune yani Em çû bêjin çeto ji dot agir pê dixist û hew dikir dorê xelkê gişewtin, erdê xelkê gişewtin, tişt miştê xelkê gişewtandin yanî xelk tune li ser biîşê. Komîn nan komînê tune, komîn jî zote ew tenê ye, yek tenê ye, komînêkê çi bileheqînê û çi neleheqînê yanî. Teqrîben mijarê 50 hektar erd cihe nîsk eva giş hewitandin. Teve darî zeytûna, zeytûn teqrîben dar 4000 dar e. Va milî me, va milê xerbî. Û milî alî şimalî hew jî wergiye û vê awî va milê alî xerbî wir xuya dibe bes alî din xuya nabe. Alkarê wextê hatî şewdan tev me meclisê û miletê gund me kesî nikanî. Leno xêr e agir e û çete pê ve nêzîk e û yekdara jî fîşek jî davêtin tevê. Me nikanî. Em xwe bi komînê me nikanî. Milet xwe leno şixul tune, kar tune, îş tune û erzaqê wana gî şewitî. Ke nikane tewalkarî û tim min nezama jî tewalkarî nekiriye me. Me çiqasî me rakiriye, me ew kiriye kesî tim nezame natine.